Qetilkirina zarokên ku ji aliyê leşker û polîsan ve li Tirkiye pêk tên her ku diçe zêde dibin. Li taxa Meksûd Efendiya navçeya Pirandûkê Erzeromê wesayetê polîsan li dû birayên hev ên bi navê Furqan û İbrahim Çavuşê ku sewalên xwe dibirin malê qelepandin. Di encama qelepandina wesayeta polîsan de ji ber çêlekek mirar bû di navbera her du bira û polîsan de nîqaş derket. Piştî nîqaşa polîsê fermiyê navê nehate zanîn bi çeka xeberî biran da û ew birîndar kirin. Piştî bû er hate bîstin xizmê dû birayên çû nexweşxana lêkolînê Yekûtiya Zanîngeha Atatürkê. Hate zanîn ku tevî hemû mudaxela zarokê bi navê Furqanê 15 salî li nexweşxanê jiyana xwe ji dest da. İbrahim Çavuşê birîndar bû er vegot û dazanîn ku polîsên tevî ku li çêleka wan qelepand û mirar kirin ji heqaret ji wan kir û got piştî nîqaş em gulebaran kirin. Ben vuruldum, yerde dayak yemeye başladım. Ondan sonra bayıldım, ustum bayıldım ben. Kurşun sıktıktan sonra tekrar vurdular mı? Yerde dövdüler beni, epey dövdüler. Buna da zaten mahallemin insanı, annem, babam hepsi şahit oldu. Cenazeyê Furqanê 15 salî li meresimekê li Erzeromê hate veşartin. Hate zanîn ku zarokê ji aliyê polîsê ve hate gulabarankirin û Furqan hate qetilkirin, biraziyê serokê rêxistina HDP Erzeromê Nevzat Çavuş e.